العواميد متصدعة هون؟ نافچەیە جندرێسەیە لە باشوورێ هەرێما عەفرینە ڕۆژاوای کوردستانê. بدنا تحكي لنا هذول هيك. ji ber erdhêja şeşê Sibata 2023 nişteciyên bajarok û gundên derdorê di rewşeke trajîdîk de dijîn. Em jindrêsê ne hey em nagol hey li bêlatin bes malê me hey Tilel hey Tilel dor me gî hedimî bînoyê malê me gî ew bû paqî û em hatin biderê em hatin cem merîd xwe biderê me çadir biderê vekir em biderê rûniştine eşkê me mokînê da xew dikin em jî bin çadirê da û vê çadirê bê çadirê em biderê xew dikin welhamdulillah rabbil alemin îş xwedê warê ehla و sehla welhamdulillah rabbil alemin. لا تصور لي بالسيارة. Piraniya avahî û xaniyan ji ber erdhejê herifîne. Ne tenê erdhejê bandoreke nerênî li xelkê navçeyê kiriye. Zivistaneke dijwar jî wan dê êşîne. Kesên bê xanî mane li ba cîranan hatine vehewandin. Biderê em rûniştine cîranê di min bînoyê wan li biderê hedimî. Jine digin de wan li cem minin. Bazî pê robî me. Xwe em li derbo diserin û jin cem kilfetî min xew dikin. Jine digin de û qeşkê digin de. û em jî li derbo heta bi sibê. Di vê bînoyê de 35 mere mirin. Ji ber ku karesat zêde mezin e, hejmareke zêde ya malbatan dibin kavilan demane. Heta niha jî ti kes bi hawara cindrêsê ve nehatiye. Kesên zerardîtî hawara xwe digihînin xêrxwazan û civaka navdewletî. Ez fexrî me Eloî Silêmî me jindrêsê me bo hezl erdî wextê şê dibe te gulê no xelkî ji bolê xwe revî lo însanekî xos revî însan he diber kelson da derke derba ortolpotrû digerê xwe stînî bes tiştek hebe kir xokê ji tir sora we dicirfin te gulê no û bîna gihatin erdê de qandî xelk dibin damo bû qîrbarê xelkê xelk hin hana dibezê hin hada dibezê bes va şebî dimin damoyî gi derxê hin heye dengî xwe dibin datê qandî qîrbarê xwe dibin datên te gulê no. Li gor zanyariyên Korûdawê ji cindrêsê bi dest xistine ji ber erdheja şeşê Sibatê zêdeyî nîvê avahiyên bajarokê cindrêsê û gundên derdorê herifîne. Her wiha piraniya xelkê rizgarbûyî jî derbeder bûne. Lolo Xan Rûdaw